Kurd bi destê Kurd tên kuştin û armancên Tirkiyê digihêjin serî. Roj bi roj şerê Kurdkujiyê gur dibe û pedekê serkêşiya wê dike. Ji bo rê li ber şerê Kurdkujiyê weregirtin gelek partiyên siyasî Kurdî helwestên xwe li dijî vî şerê nîşan dan. Pekekê ragihand ku em vî şerî naxwazin. Partiya Goran tekez kiribû ku şerê Kurdkujiyê gereke raweste. Partiya yenekê ragihand ku em li dijî şerê di navbera Kurdan de ne. Herûha peyê got em li dijî şerê Kurdkujiyê ne û ger ev şer dewam bike dê armancên Tirkiyê bigihêjin serî. Tevgera Azadî û Partiya Şiûî ragihand ku em li dijî şerê Kurd bi Kurd re ne. Lê çima deng ji mala Berezanî nehat? Mane pedekê êrîş dike. Ev bêdengî gelek gumanan di mejiyê Kurdan de çê dike ku mala Berezanî daxwaza şer dikin. Kurd li benda dengekî ji mala Berezanî ne ku bêjin na ji şerê Kurdkujiyê re.